2000 FM, keeping you up to date with the latest news and current affairs from around the world. Stand by for the next program, broadcasting in Kurdish. Êvar baş guhdarên birêz û hêja li her derê hûn guhdara me dikina bo pêşêşkirinî bernameya 9 10 2014 ji radya 2000 FM beşê Kurdî li Sydney Australia û bo guhdarê me li ser serî welatên cîhanê wîn dikar ya înternetê ser vê navnîşanê guhdara me bikin. voiceofaustraliankurds.com.au Navaroka bernameya vê êvarê Bernameya hîroc wê carekî din bernamekî taybet be li ser rewşa li bajarê Kobanê ku tê de em têbînî û raporên pêwendî heye bi rewş û şer û xwepêşandanên bo Kobanê. Guhdayên birêz wekî zanin ku rewş li bajarê Kobanê zor aloz e û şer hîn berdewam e naberî çekdarên terorîsta DAIŞ û şervanên Yekitiya Parastina Gel û raporên cor bi cor têne belavkirin lê şer li hin zor beşan berdewam e. Çekdarên DAIŞê dest dane gihîştine rojhilatî Kobanê û ala xwe li ser avahiyê bilind kirine lê hîn şer û pevçûnên giran di navberî şervanên Yekitiya Parastina Gel û terorîstên DAIŞ berdewam e û şer li nav kolanên Kobanê jî berdewam e. Ta niha li gor raporan ku hîn bi hezaran kesên sevîl di nava bajêr de hene û rewşa wan e jiyanê zor xerab e. Bi herwiha rewşa bi sed hezaran Kurdên Kobanê yên li ser sînor û yên li Sirûcê rewşa wan zor xerab e. Sekreterê Giştî ya Neteweyên Yekbûyî Ban Ki-moon got ku ew ên yarmetiyên bi lez bigihîne penaberên Kobanê li nav Tirkiye. Axafkera Koşka Spî Jen Psaki got, Em rewşa Kobanê ji nêzik ve dişopîn. Me li 24 saetên derbasbûyî de bîtirî 15 hêrîşên ezmanî li dijî DAIŞ li dor piştê Kobanê pêk aniye. Lê Kurd dibên ew hêrîşên ezmanî ti ziranên mezin nagihîne DAIŞ. Bombarankirina hêzên ezmanî ya firokeyên hevpeyman li dor piştê Kobanê dij bingehên DAIŞ berdewam e lê li gor şehrezayên siyasî ku ew hêrîşên ezmanî ti zirarên mezin nagihîne DAIŞ û pêwîst e hêzekî leşkerî bikeve navçeyê. Eger hêzekî leşkerî nakeve navçeyê dibên hêzên hêrîşên ezmanî DAIŞê tune nake û roj bi roj wê DAIŞ desthilatiya xwe li wan herêman dorfere bike. Li piraniya bajarên Kurdistan, li hemî beşên Kurdistan, li Amerîka, Ewropa, Avustralya, Tirkiye xwepêşandanên piştgirî bo Kobanê berdewam e. Li Rojhilatê Kurdistan, li bajarê Mehabad, Senendac û her wiha li Tehranê ji xwepêşandanên piştgirî cî girt. Li Hewlêr û Silêmanî Her wiha li Diyarbekir û Urfa û Eyntab û Stenbol, Sydney, Melbourne û piraniya welatên Ewropa xwepêşandan û çalakî berdewam in. Wezîrê Dervayî Fransa Laurence Fabius got em ê bi alîkariyên bilez bi tev hêza opsiyona Sûrê bi li dij çekdarên DAIŞ rabin. Yeketiya welatên Ewropa ragihandin ku ew ên li demekî nêzik dest bi tevdîrên zor bilez bikin. Serokê Herêmê Kurdistan Mesûd Barzanî ji Tirkiye xwest ku rê bidin pêşmergeyan li riya Tirkiye derbasî nav Kobanê bibin. Û karbdestên Tehranê ragihandin ku ewna amade ne yarmetiya gelê Kobanê bikin lê li riya hikûmata Sûriya. Amerîka şert û daxwazên hikûmata Tirkiye red kir bo avakirina herêmekî nefirîn li ser sînorê Sûriye û Tirkiye şerteke bo beşdariya Tirkiye li hêza hevpeyman ya li dij DAIŞ. Kobanî roxemgîna Dişewî telaş û xwîna Kobanî roxemgîna Dişewî telaş û xwîna Hêsrê çawan dibarîna Ax Kobanî Hêsrê çawan dibarîna Ax Kobanî. Guhdarên berêz niha jî êwe û çend raporên peyamnêrên CNN û BBC ya ku pêwendî heye bi rewşa herî dawîn li Kobanê. Looming defeat, a large Islamic State flag flying where yesterday there was only fighting. After a 3-week siege, the jihadis have entered the city. The fighting raged all day, plenty of explosions as the IS guns target the center of Kobane, but also the unmistakable sound of street battles. This is about as close as we can safely get to Kobane, and as we can see and hear, the battle is raging on. And we can also see Islamic State fighters. In fact, on the hill over there, we can see two Islamic State fighters walking around close to a second IS flag. In recent days, the fighting has seemed more and more desperate. But the city's defenders, filmed here by their own cameras, say they relish the challenge of taking on the militants in their own streets. It's not going to fall. Kobani is going to resist, and the resisting will be for a long time. You know, YPG can fight in the streets of Kobani. They know the geography, they know how to fight in the streets, and even tanks and other heavy weapons will not work in the small and narrow streets of Kobani. Li hember Kobanê ji hêla Tirkiyê de bi sedan tankên Tirkiye amade ne. Turkish tanks are lined up on the slopes overlooking Kobane, their guns pointing over the border. But to what end? Turkey has promised not to let Kobane fall, but has yet to do anything to stop it. It seems the government wants coalition backing for a no-fly zone and focus on removing Syria's President Assad before committing its troops. Boy sits in a Turkish village just 3 kilometers away from Kobani on the Syrian border. He is watching mortar shells fall on the home he left 8 days ago. I am looking at my country. They destroyed our houses. I am looking at my home. They bombed our village. They killed the older ones. I see that they are bombing us. I see our houses are destroyed. Serhan Kolay has opened the doors of his small house to nearly 50 Kurdish people. They have fled from Islamic State organization attacks. Some of them are relatives who live just across the border. We are sleeping in this house. Where can we go? We are 10 families. We take refuge in God. We take refuge in this house. There is no place to go. Many of them have left relatives behind. Yes, they are my son's daughters. He stayed there. These are his children. He had 4 children. Now their father died. They're orphans. We came here. We got out of our houses and came here. They killed our relatives. We took our children's hands and came here. We gathered here. We are lost here. What can we do? Niqam razêm ti carî. Zarokê me tazî li sahan in, li şaran in. Ka serokên me, ka Mele Mistefa Berezanî, ka Mele Seîd, ka xwedî qîret û namûs ku em di vî halî de me biterikînin. Em Kurd in, em xwedî namûs in, xwedî tarîx in. Kurdê me, bav û bapîrê me di jiyanê de, di dîrokê de besematê xwe însanî tebih kiribûn. Çima tarîxa me, dîroka me winda dikin? Em jî însan in. Ka Parîsa derewan li me dike asîma Hiriyê? Ka Washingtona ku xwe dike seroka alemê? Ka win li kur in? Ka Brîtanya? Ka Memî Mutehîdê? Zarokê min çawa çola min mirin û tiştê hanî girantir. Pezê me, kulekê me, çîlekê me, heywanê me li pêş qafiyan bimirin û heta nuqta xwînê hebê. Ez berîgîbangiya xwe dînim hemû miletê Kurd û serokê me hemiyan. Eyb e ji me re em bêjin ev YPG û ew YPG û ew Mesûdî û ew Talbanî. Eyb e ma em ê heta sesalan tehmûl kin. Emrê min 50 sal e. Min 30 sal di xwendinê de derbas kir. Ez xelkê re şixuliyam, min şivanî kir. Min kar gişkî yê giran bi cefa kir. Darê min li ber çavê min vê havînê min zarokê xwe. Zarokê min yek bi şekir e, birakî min kor e. Niha wella min camiya mezin li Sirûcê daniye. Ez ne me, min sîngê xwe qetan ku ez bi keda xwe, bi namûs û şerefa xwe kulfetê xwe xwe dikim. Diya min e pîr, birê min î kor, qîza min e bi şekir û li camiya Sirûceyî qebûl nake ji Washington da heta Rûsya, heta qaratê alemegî em Kurd in, em jî însan in, em jî xwedî namûs in. Ez banga xwe berî miletê xwe dikim û li serokê xwe dikim û êdî diyayê min bi çavê serî xwedî we bû sê şev me me raneziya me ez li saha Sirûcê ew ê hinar di desta wî qebûl nake wanî rakirî jor cara yekê ez têm vir. Ev rastî gelê Kurd giştî kirê yeke yan. Ciwan Haco û Kobanî. Min dilê xwe li ber te danî, tu sertacî, tu şemala her xwedanî. Kobanî. Min êşa xwe li ber te danî, tu sergovendî, tu berbiskiya Kurdistanî. Tu berbiskiya Kurdistanî. Min xewnên xwe li zeviyên çavên te çandin, min destê te hinekirî li navxa rojê alandin. Min ewrên azadiyê li ser lêvên te livandin. Û min hemî dênên tirsê li ber lingê te şikand. Hoy Kobanî, hoy Kobanî. Tu hem awrî hem asmanî, tu hem tavî hem baranî, Kobalgeha aşiqanî. Oy Nav bi nav bi giranî, gav bi gav herevanî, şevê roniyê bike hem barbangî hem navîşana şehîdanî. Oy oy Kobanê. Gelo tawan û bêtar û trajediya hîroc li ser Kobanê hatî kî berpirsyar e? Kurd bi tevahî an PYD û pkk an rejîma Sûrê ya ku beşekî Kurdan dixapand yan siyaseta şaş û bêsûd? Gelo em destê tawanê dirêje kê bikin? Bêbextiya cîhanê, berjewendiya welatên mezin yan siyaseta tevlihev e li herêmê ya ku bû sebeba valakirina bajarek bi tevahî wekû Kobanê û bi sedan gundên wê, perîşana bi sedhezaran milet, cihîştina mal û milk û erd û gund û bajarên xwe ya ku bi hezaran sal li ser wê axa bav û bapîrên xwe dijîn. Ev guneyê kî ye? Kî tawanbar e gelo? Çavên felekê birjin, ev cîhana bêbext ya ku hesê mirovanî nemaye û li pêş çavên cîhanê bajarek bi tevahî tev 380 gundên xwe vala dibe, tune dibeye, talan dibeye bi destê mezintirîn terorîstên cîhanê DAIŞ. Ev terorîstên ya ku cîhanê bi giştî berve şevreşê û zilm û zordariya bi hezaran sal dibeye lê cîhanê xwe bêdeng kiriye. Siyaseta şaş bi seroketiya Amerîka tawanbara serekî ye li vê rewşa hîroc li Rojhilata Navîn bi giştî û li Sûriye û li Iraqê jî bi taybetî. Heger helbest, heger awaz nekin xêrî. Heger welat ji kolana bike şermî. Heger helbest, heger awaz nekin Tam li êvo li hemû. Heger welat ji kolana bike şermî. Girte bi çavê rojhilat û rojavayê dilê xemgîn. Wê axîn be di singê de xewna azadiya şêrîn. Wê axîn be di singê de xewna azadiya şêrîn. Eger ewe xwa nexwasa rû bida dibe para gelê me ye. Guhdarên berêz we guhdara pevîna tev bi pirsyarî ragihandina Yeketiya Azad berêz Mistefa Balî kir ku ew ji naverasta bajarê Kobanê tev me bû ku tê de behsî rewşa herî dawîn kir, niha em ê carekî din herine Kobanê. You're listening to the Kurdish program on Radio 2000 FM. Gudên birêzim berdewam li pêşêşkirinî bernameya Kurdî ji Radya 2000 FM. Derbarî rewşa herî dawîn li bajarê Kobanê çalakvan Şingal Berazî ji naverasta bajarê Kobanê tev me ye li ser xeta têlefûnê. Keke Şingal rojbaş spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australia. Niha wekî zanî nûçe û deng û behsên cor bi cor têne belavkirin. Gelo nûçeyên herî dawîn, rewşa herî dawîn li Kobanê li çi qonax de ye? Şerê tev terorîstên DAIŞ li çi halî de ye, li çi qonaxê de ye? Belê birayê delal, rewşa Kobanê gelekî zehmetî ye û gelekî xerabî tê. Terorîstê DAIŞ'ê gelekî nêzîkî Kobanê bûye, li ser bajarê Kobanê a niha şer Koban dibe. Li ser sînorê bajêr ne ê gundan. DAIŞ ê hanê nêzîkî me yê pir li alê şerqiyê û li alê rojavayê Kobaniyê. DAIŞ bombeyê ser bajar de jî davêje ji bo ku gelê Kobaniyê penaber bibe kesê nemîne û DAIŞ îmkanatê xwe gişî girêkê leşkerê xwe ê ku ji Reqê û ji Dêrezorê û ji Mimicê û Şiyûx aniye Kobanê soz daye ku hevalê xwe yê ku îdî da Kobanê de bin. Îmara xwe Kobanê de elan bikin. Rewşa me Kobanê ê ku şerê ku navbera me û DAIŞ dibe ê ku ji Mûsilê û ji Firqê Hebdan û ji Tebgayê gişk dest wan dayê. Kevna başê nuqtê xwe bêlê dikin û bombeyê davêjin. Ew serwayê gî têne Kobanê. Emirê wan gelek Deng dengê te hin caran tê birîn. Dengê te tê birîn hin caran cî xwe dikanî çikî bilivî keke Şingal. Belê belê birêzer. Belê belê. Fermo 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 keke Şingal. Bira rewşa me Kobanê başê jî gelekî gelekî xerab e. Ji bo Niha te gor axaftinê te keke Şingal. Belê niha te go te go niha ji halî rojava û li halî şerqî niha şer li tev çekdarên terorîsta DAIŞ hemanî li ser sînorê Kobanê yanî li kîjan Niha mabêna mabêna me û DAIŞ li aliyê xerbiyê metre 4 kîlometre heye bes û li aliyê şixul Kobanê 4 kîlometre heye êdina ser sînorê bajarê Kobanê şer dibe ye û ez weke dinêrme em hêza Kurdî xwe amade dike ji bo şerê kolanan ji bo ew tifangê wan ê ku hember DAIŞ'ê bisekinê mitfeeyê wan dibabê wan tune ye naxwazin ew xesarê wan gelekî pir be. Kolanê şerra ez xem dikim ku hê dest pê bibe. Wilo here û dehm ji me re nê, ji bo kesek li Kobanê napirsê. Îtîlafa Sûrî xebera min jê heyî. Artêşa Azad ê ku di Kobanê de li YPG'ê re şer dike xeber dide wana dibê ti îmkanî ji me re tune em dehm wegînin. Min fêhm nekirinê çawa Artêşa Azad a Kobanê Lîwa Ehrar Reqa wê ku li vêrkê dehm ser wan qut kirin. Ew jî dextekî Tirkî ser çêbû. Ji bo bi tiştî heta sîlah ser me kêm e, ez xwe. Li gora gotinên te ku tu alîkarî ji hêla opsiyona Sûrê, ji hêla Hêza Azad û ji hêla tu halên din bo Kurdan nayê. Kurdê me ji hersê parçan tên têne Kobanê. Bi destê xwe tên. Tên çi çekê ku Kobanê heyî radikine. Xelkê Kobanê. Opozîsyon ti tiştekî leşkerî qet tiştek neşand. Xebera ji Artêşa Azad. Belê kekê Şingal dengê te têye birîn, zanim wîn di rewşekî zor dicwar û xerab da ne. Baş e bilî hêza Kurdan, bilî ew kesên ku şer dikine tu kesên din e sevîl di nav bajarê Kobanê de mane? Di Kobanê de xelkê Kobanê, xelkê sivîl sedî sê çar heyî û tune. Kobanê bê mentiqake eskerî tune. Sê alî Kobanê êna ser sînorê bajêr şer dibey. Ê niha plana plana hêza Kurdan, plana Yeketiya Parastina Gel, plana şervanên Kurd li Kobanê wê li van du rojên li pêş çi be? Yanî ewna çi dibêjine dike wê encamê xwe çi be eger DAIŞ hîn nêzik bibe? Belê birayê Delal wek min ji te re got şervanên YPG û Artêşa Azad ê ku li Kobanê Ehrar Reqa ewna dibên dibê ê ku pêş me yê em ê şerê dendir bajêr ê kolana bikine û û amade ewna xwe amade dikine ji bo vê tiştî û ji bo vê tiştî jî şerê ku kê kolana çêbe ew xelkê ku Kobanê hey ew jî dare ji bo dilêrin rewş Ro bi ro gelek zehmet dibe ye û di hindir bajêr de xwarin tune ye, tiştek bajêr de nemaye, firne tune, nan tune ye. Xelk nikane êdî Kobanê rewşa xwe derbas ke. Gelekî zehmetiyê derbas dibine. Kobanê bê mentiqake eskerî û bombeyê ku DAIŞ davêje eşwayî ye. Şehîdê me gelek çêdibine û girtiyê me cem DAIŞ gelek. Ku da dibine. Te got gelek girtî hene, ew girtiyana kesên sevîl in lê ewna şervanên Yeketiya Parastina Gel in. Ew kesên ku girtiyên gişt hemû sivîl in, ji gunde Minazê ne. Ew xelkana kê biçena xwarin hender gund bi bi wek ku em dibêjin bînê roziya ketekî û xelk rifand û xelka giştî ê ku gunda mayî jî ew jî gî koçber bû gêrê gêrine ser sînor xwarina wan jî nemayî av nemayî ê ku li Minazê gundê Minazê heft heşt penaber girtine jî Baş e ma niha çekdarên DAIŞ ketine gundê Minazê niha Minaz di bin desthilatiya wan de ye. Na bira gundê Minazê a na bê xeta cebhê ye. Bes ew duh bi şev ketekî bi dizî ketekî ê ku ketinekê jî nevan da mexrîb. Baş em li halî Rojhilat, li halî gundên Helinc û Şêranê terorîstên DAIŞ'ê çiqas dûrî Helinc û Şêranê ye? Li Şêran kes tê nemaye ji bo qenasa û bombeyê DAIŞ tê yekê heyî şerqê Kobanê. Ew wêrke gelekî zehmetî çêdibe pir caran DAIŞ Sînorê Kobanê Tirkiyê di wir re têkeve em bivê Kobanê kaniya Ereban. Şervanên YPG gelek çete li wê aliyê hatin kuştin. Berdewam e şer û şer negiştî bajêr e bes ser sînor e. Û li halî rojava li halî xerbî ku dibên ketine gundê Sûsanê ye. Gelo deng û behs li wî halî li wê cebhê çi heye? Sûsanê derbas kirine birayê deral. DAIŞ hewl dike li îzaayê îzaa Kobanê têkeve ji bo mentiqake bilind e îstihkamê li ev gişkî bike li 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 çi pê da ku terkîz dike DAIŞ lê îzaa Kobanê ji bo gelekî bilind e û ê tehekumê bi meydana şer bike ye. An li dor derdora îzaayê siftekê Sûsan dest DAIŞ de ye belê û hesê siftek jî dest DAIŞ dane. Çalakvan Şingal Berazî ji naverasta bajarê Kobanê zor spas bo dem û beşdariya te li vê pevînê. Bêguman çav û dilê her kurdekî li her derê li cem we ye. Spas bo dema te. Dikim spasiya dikim spasiya dikim bira. Guhdarên birêz ew çalakvan Şingal Berazî bû ku ji nav bajarê Kobanê tev mebû ku wî tê de behsa rewşa zor xerab dikir ku çekdarên terorîst ya DAIŞ li hersên halên Kobanê zor nêzikî Kobanê dikine li hîn şervanên Kurd berxwe didine lê rojên li pêş çi ger xwe bîne ne diyar e. Gudê birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernamaya Kurdî ji Radyoya 2000 FM ku ev bernamak taybet e derbarî bûyerên li nav Kobanê. Mêwanê bajarê Kobaniyê Min dît keçek digiriya li wê bejiyê Bi dil sotî pirsiyam ji wê hariyê Heywax li min heywax heywax li min Bi dil sotî pirsiyam ji wê hariyê Heywax li min heywax heywax li min. Guda birêz wîn Guda Nîzamedîn Erîc dikine û Mizgîn Tahir. Niha jî li wî beşî Tirkiye li bajarê Eyntabê çalakvan Nîzar Berî tevme ye ku ew jî berî du rojan ji Kobanê derbase Tirkiyê dibe. Keke Nîzar rojbaş spas bo dem û beşdariya te li ve pevîne na li pêş de rewşa bi deh hezaran koçberên me yên Kurdên gund û bajarên Kobanê derbasî Tirkiye bû rewşa wan çawa ye li Tirkiye? Roj baş ji te re ji guhdaran re. Berî gişkan wela rewş gelkî xerab e. Li hundirî bajêr de top top û gule gelkî têne. Milet pir li ser sînor heye. Î dixwaze ku hinek îşê xwe de yanî em bê tiştê pê gerek derbas ke hinek li ji bo erebê xwe derbas ke. Rewş gelkî xerab e. Di rewşa koçberan li vir jî zêde zêde xerab e. Pir hene li şaran in, li di dikanan de em bêjin, di embaran de radikevine. Yardimî gelkî kêm in. Yardimê ku tên jî koçber gihîştine 150 hezarî lê yardimê hed natên negihîştî 10,000 kes e. Belê. Baş em piraniya koçberan niha li çi bajaran in? Li Sirûcê, li ser sînor, li Urfa, Eyntab li kur in piraniya wan? Koçber î pirî pir li Sirûcê ne û ji wan re ji wan re derveyî Sirûcê nêzîkî gundê Elîgor kampek çêkirine û çi tu ji Kobanê derke hindî sînor nêzîkî sînor li hindî Kobanê Kobanê Tirkiyê yanî li wir de jî avek çêkirine kampek çêkirine gelek koçber li wir in jî. Û hene jî koçber hene î ku merê xwe hene çi ba wan razin dinin. Lê rewş gelkî xerab e. Tu zanî li vê derê gelkî gelek xire ew tiştê xwarin vexwarin biha ye û milet jî rewşa wan xerab e ji bo ku ji wir hatin tiştek tune ye. Her tiştê xwe li wê derê li pê xwe hiştin. Baş e wîn kînga derbas bûn ji Kobanê çûne Tirkiyê û herwiha niha li Kobanê jimare çiqas maye gelo ti kes mane kesên sevîl mane malbat mane? Wexta ez derbas bûm hebûn milet gelek li wê derê heye xortê Kobanê hene û malbat jî hene. Wexta em derbas bûn em bi şev em saet di nîvro de top davêtine Kobanê li ortê Kobanê diketin li kêlekê Kobanê diketin em derneketin piştî saet yek bi şev gelkî giran bû û şer zêde qewimî em rabûn mecbûr bûn derketin ji bo ku em xwe xwe biparêzin derkevine herine derve. Em çûne li ser sînor li ser sînor li hindê gundê Til Şeîrê hindê li wê derê em li çolê li ser xeta sînor di hundirî ereban de raketin. Piştî wê em sibê rabûn çûne ser sînor em ser sînor li ber bin wê royê em man heta saet nîvro deh û didiyan yanî em ror man pê re rê ji me re vekirin lê zehmetî gelkî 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 heye yanî Xwedê em bêjin yardimiya wî wa kesana bike. Bas bûn. Nêvê me girtin em çûn gihîştin em kirine ereban em derbasî nêvê me girtin em kirine ereban em hatine li hindê Kobanê danîn Kobanê Tirkê nîskî sînor em hîn li wê derê sekinîne gula topek hat li wê derê ket yanî mavênê me wê belkî belkî 5 mîtro tune bû. Ku kişî dîn zêdetir biçiya ê bişo nêv miletê Sûrîcê de biketa miletê Sûrîcê hatibû ke çalakiyak çêkirana ê li wan biketa bi hezaran kes bimira. Baş em çûn û hatina Kurdan li ser sînor hikûmeta Tirkiye ti astengan derdixe. Ku gava ku tê herî derbasî Kobanê bibî ti astegî wexta ez derbas bûm ti astegî zêde tune bûn. Ti ez ti astegî tune bûn bes pişt ku tê tu vegerê werê Tirkiye tişkî astengî heye ji ber ku tu pir li ber ser sînor dimînî bi saet yek caran tu Di pênc saetan, şeş saetan, heft saetan li sînor dimînî li wê çolê di bin wê wê ewê de di wê royê de dimînî. Bêguman rewş gelek xerab e û dilê her kurdekî li her derê jî tev we ye. Kekê Nîzar Çalakvan em te gelek spas dikir eger dawê hezekî tiştekî din bo me bêjî fermo. Saxî û spas ji te re û ji guhdarê we re. Tiştek nabêjim ez dibêjim lê ku Ku yardimî ji bo Kobanê hebin êk bî were guherandine Kobanî ti carî nakeve, bajar nakeve, morala xortan û milet gelkî gelê Kobanê bilind e û dibêjin em ê Kobanê biparêzine heta axir xwîn di canê me de hebe lê ku gelek lê ku bi me re yardim nekin em ê rû rû paş de herine. Belê guhdarên berêz çalakvanê Nîzar Berrî ji bajarê Eyntabê tev me bû ku ew jî berî du rojan sînor derbas kir ku ji Kobanê derbasî Tirkiye bû. Diese Kinder an. Sie sterben. Sie sterben wegen Wasser. Sie haben kein Wasser. Sie haben kein Essen. Sie sterben einfach. Şingalime Şingalime Min bikuje her li min xe bomba û nefan Bişewtîne çiyayê min deşt û newal Li min rake fermana wekî her car. Bila ez nebînim cejn û şayî û sersal. Bila ez nebînim cejn û şahî û sersal. Wekî rojê malê min bike Wekî rojê malê min bike Ji min bikuje jin û zarok û kal. Lê tu bi ser nakevî. Bo te dibêjim dijminê har. Çunku ser nadeynim sitemim hestinim wekî her car. Çunku ser nadeynim sitemim hestinim wekî her car. أنا أناشدكم باسم الإنسانية باسم الإنسانية أن تنقذونا سيد الرئيس أريد. Guhdên berêz em berdewam li pêşêşkirinî bernama Kurdî ji Radyoya 2000 FM niha jî ji bajarê Urfa nêzikî sînorî tev Kobanê siyasetmedar berêz Bedî Şido teme ser xeta telefonê. Wekî sînema Amûdê li min bike. Kekê Bediyan roj baş, spas bo dem û beşdariya te li vê pevînê. Niha wekî zanî bi sedhezaran Kurdên me li gund û bajarê Kobanê mal û warên xwe, gundên xwe cihîştine û derbasî Tirkiye bûne. Gelo rewşa wan, rewşa jiyana wan, ew alîkarî bo wan tê çawa ye, rewşa wan herî dawî çawa ye? Heywanan hekîman întiqame kirin, dikin hemam dikin însan hîro hatiye hêmeta Urfayê bê malê bê tiştê muhtacê her tiştî ye perîşan bûne ew niha xêr dikin lê sekînine bila bê çi bê te li ber xestexanê baxçekî mezinê êrê hezar însanî lê tevî ew hezar însana şêrî esilî însan şirînekî perîşan bûne yanî tişt teqtine yekî rastê têk têrî ew dimînekî ser razî ya têkilî esilî esilî ez bang dikim banga min ji hiqûqê însanê ji Umma Muttehideyê ji Cemiyatê Xêrxwazê ya miletê dibî miletê me re bikin miletê me gelek perîşan e ew gelek pêşan e. Çunku em em ji ber alemê cî ve hêzê hesanî dibîne. Bayê halî beraber bêînsan bêdemî vaya îslamê temay nake. Wala ezîzê ku ser me çi kirî em ji ber alemê cî ve xêrxwazê dibîne. Êdî alem dibîne me dibîne û ya bila me bike yanî. Miletê me li însan perîşan bûye. Miletê me bihacê ya dilê ye. Em bihacê ya dilê siyasî ne ya dilê însanî ne. Ya dilê însanî ku dişmenin li miletê me gerî li welatê me. Ya dilê siyasî ku dişmenin herdê li ser me bisekînî. Tu talbanî li bajarekî Amedê ser me bikîne. Bêsê hal em nikarin nikarin ava bikine yanî. Çawa me de çawa me berdê me nizanin yanî. Çawa me bane Amerîka dikin, bane Fransa dikin, bane Îngiliz dikin, bane Tirkî dikin. Îro me xelas kirin ji vê zilmê, îro me xelas kirin ji vê hêsîrê. Carê me têne kuştine, jinê me têne kuştine, namûsa me darê ye, karê me perîşan bûne, nexweşê me ji sêran kirine heta li ku hudûd derbas dikine. Çunke ez bi xwe aciz im ku vê trajediyê wesf bikim ji we re yanî. Nikame ya nikame tu dikime yanî. Ez bi kê nizane em ê nikare wesf bike yanî. Ca dikim ca dikim bira hezbê tengayî dersî yanî bira nîsana çi ku tarîkeke Gazên li ser Kobaniyê, gundê me çûn, malê me çûn, ardê me çûn, kerkê çûn, makine çûn. Heta belada û xesana şerta emrê me û muqaddeme ji xwe top kirî. Îslamî xwe pê kesine malê Almanya kiçî tişt belkine xêlî erdê kirî. Hemî palên însanan jî balên yanî kesek vê qebûl nake yanî. Însaniyet li ku maye yanî? Em bala însanan dikin ku însan li dilê hene. Em bala Kurdiya bi xêrî dikin. Em bala hikûmetê hene ku dê em demokrasî ne. Em demokrasiya we divê ku heqê me jî temîn bikin. Em însaniyet bê selahiyê karin dibe ava bikine. Hikûmete şerse faşîstiye ne ekser walî kir, ne Musulmanî walî kir, ne Tirkistan walî kir. Deke demay çi bike insan hezara insan malê xwe biterkine. Cî perîşan bûne em. Gundê me cî wala bûne. Heta dewarê me, merdê me, serê me dişe madê bûne. Almanya. Belê. Kekê Bediya niha ti yarmetî ji ti haliyan niha gihîşte koçberên me Kurdên Kobanê li Sirûc û Orfa û herwiha ti yarmetî ji hêla hikûmeta Tirkiye jî bo wan hatiye pêşkêşkirin? Wallahi hikûmeta Tirkiye dirî ew qas mewqafê re divê ew jî milyonan jî belav kire yanî ew qas mewqafê xwe يعني كذا الوالي يعني يعني لازم اغير يعني قبل يعني لازم او يعني Siyasetmedarê Kurd Berêz Bediya Şito ez te gelek gelek spas dikim herwa zor û zor bibûre kualetiya deng gelek gelek xerab û deng ne safî bû em hêvîdar in em ê li roj ne din dem ne din carekî din pêwendî teva bikin dubare spas bo dem û beşdariya te. Gelek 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 spas keke Bediya gelek. Gudey berêz ew hepevîna tev siyasetmedarî Kurd berêz Bediya Şido bû ku ew ji Urfa tev me bû li ser xeta telefûnê em zor û zor bibûrin ku kualetiya deng gelek ne safî bû gelek ne baş bû em dawa em daxwaza lê lêborînê li we dikin. Niha jî Şivan Perwer û Mihemed û. Guhdar Berêzan berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Roja Duşemê bi sedan Kurdên Australya li navenda Sydney li pêş Parlemana Wîlayetê beşdara xwepêşandanekê bo piştgiriya gelê Kobanê bûn. Xwepêşandaran ala Kurdistanê rakirin û dirûşmên li dij terorîstên DAIŞ digotin. Kurdên her çar beşên Kurdistanê li wê xwepêşandanê de beşdar bûn û xwepêşanderan bi strana Ey Reqîb dest pê kirin. Me têbînî hejmarek ji kesên beşdar dest pê kir û me pirsî ku armanca seredana we li vê xwepêşandanê çi ye? Me ji kek Reşîd Emîn Zade ku endamê Hizbî Komonîstî Kurdistanê Îran Komele me jê pirsî kek Reşîd armancî cinabten armancî em xwepêşandan têbînên bîr û bawerê cinabten li em xwepêşandan çi ye? من وەکو هەموو ئاگادارین ئەوە ماوەیەکە. داعش وەکو هێزێکی لە واقعا کۆنەپەرست وەکو هێزێکی ڕەجعی دەست دروستکراوی دیارە هەر دەسەڵاتەکان بووە لە کاتی خۆیان لە مەنتەقە و دواتر وەزعیەتێکی نالەباری لە کوردستانی باشوور و بەتایبەت لە سووریە و ئەوانە دروست کردووە. دوای ئەو هێرشەی کە کردی بۆ مەنتەقەکانی شنگاڵ و ئەوانە بەداخەوە خەڵکیکی زۆری لەوێ قەتڵ و عام کرد، بووە هۆی ماڵوێرانی و ئاوارەگی ئەو خەڵکە و دواتر لەوە ئێستەیش ئەوە ماوەیەکە شاری کوبانی کە زیاتر لە دوو ساڵ و نیوە لەژێر دەسەڵاتی خۆیانە لە ڕاستیا بە شێوەیەکی بەرچاو.